Ji Hêjaya Emran Mensûr, parêzer û çavdêrê siyasî ji Parîsê dipirsim. Hêjaya Emran tu bi xêr hatiye Kurdistan 24, teqînek li kî dera Tirkiye çê bibîtin, DAIŞ bît yan jî pkk bît yan jî kesên nediyar bin, Tirkiye dest bi operasyon û bordûmanên xwe diket li ser Rojavayê Kurdistanê. Berî çar roja jî hewa dît teqîn li Enqereyê çêbû, dîsa dest bi bordûmanên xwe kir li ser navçeyên cuda jêrxaneya aborî û sivîl ya Rojavayê Kurdistanê. Heta kengî eve dê berdewam bît? Boçî xelkê Rojavayê Kurdistanê baca van nakokî û aloziyên dijberên Tirkiya li Rojavayê Kurdistanê bide? Êvar baş, hûn temaşevanê wan Kurdistan 24. Helbet em jî girêdayên weke Kurdistana Sûrî bi Rojhilata Navîn re yanî çi şerê çê dibe, çi ev germbûna çêbûyê di mantiqê gişî de em jî perçak jê ne. Di nerîna min de wek ez dibînim Kurdê Sûrî wê bibin qurbana nakokiyê di nav PKK'ê de û di nav hikûmeta Tirkî de yê. Yanî bi rastî dibim nas bikin yanî herî dijminayetiya Tirkî weke tirsekê pir mezin heye Kurdê Sûrî jî weke sîstemekê nû çêkin di Sûrî de û mavê xwe dest pê bikin pêşiyan mavê xwe bistînin Kurdistana Sûrî de. Helbet Tirkî weke nerînekê dijî lê dinere yanî dijî wê ye, dijî vê karê Kurdistane, karê Kurdistanî gijî ye. Lê ev derîba hanikê mexabekê miletê Kurdê Sûrî wê deyne weke Kurdê bi rastî Kurdê Iraqê jî yanî derîbak pir mezin danîne li aliyê Duhokê û li aliyê Zaxo û li aliyê Tirkî êrîş dike timî li ser Kurdistanê. Lê nerîna min jî de bera mirova xwe jî bêje û a yanî miletê ê ê Sûrî jî bê çi alîkarî karin bin bikin vî şerî bisekinîn yanî. Yanî heger Kurdê Sûrî jî karibin xwe bi rengekî fermî xwe ji vî partî bişon, bi rengekî weke zelal xuyanî bikin, sîstemê edyolojiya xwe ji nav kitêbê xwe derxin, a pkk nerîna min de gi sûret û ev tiştê gi çêdibin gi alîkarî dikin Bi rengekî xurt pkk yanî sutiyan dikin yanî weke deam dikin ji ware mexabek pir mezin e bi rastî Kurdê me jî weke rê didin Tirkî ha karibe ana Tirkî lê yanî li bi Umam Mutehîde re iştexilî û got em li gor madda 51 em hicûmî Sûrî dikin û li gor îtîfaqîya Adana jî em hicûmî Sûrî dikin bi hikûmeta Sûrî re yanî rejîma Sûrî li hundirê Şamê ti nerîn neda dijî vî vê bombebarandinê heta vê deqê. Helbet divê em nas bikin jî yanî eger Kurdê Sûrî wilo bimînin bi vê nerîna xwe de û bi vê baweriya xwe de ev teban ev qewetê li ser erdê wilo bimînin wê Sûrî Kurdistana Sûrî wê bêtir bi rastî rojên reş bêtir hene ji ji ana van bombebarandinê jî yanî ana sekinîne. Mebesta hewa çi ye rojên reşên zêdetir hene ji van bordûmanan yanî operasyoneke diya zemînî? Yanî erê û belkî bêtir jî ji wilo yanî ew xwe Kurd ew xwe Tirkî belkî biryarekê bide yanî derbas be heta Kurdistana Sûrî derbasî Qamişlo û Dêrikê û Amûdê bibe lê bi rastî weke weke sîstemekê jê re kare di gor îtîfaqê Adana de dijî terorîstê lê ev ev yanî ev şerê henkê sekinî heta ana Amerîka nehiştî bi rastî gi derbas be û gi vî şerî bike lê yanî şertekî Kurdê min î Sûrî qeweta gi li ser erdê ana gelekî Vê nerînê li xwe dineriin û kare vî şerî bisekinîn mexabek pir mezin e. Em bêtirî 4 milyon Kurdê me nî Sûrî hene li wir. Bêtir ji wilo jî û di wê mantiqa awa teng de ne li bajarê Hisiça û li yanî li Qamişlo û Dêrikê wan a li Amûdê. Mexabek pir mezin e ev qeweta ge îdare dike îro ro yanî li ser rihê van zaroka û vî miletê henikê şert û mercê xwe dike li gor pkk yanî bi nerîna min. Baş e hêjayê Emran mesela aniha Berî çend meha jî Tirkiye jêrxaneya aborî û sivîl ya Rojavayê Kurdistanê hema bêje kavil kir wêzgehên karebê, dibistan, nexweşxane, av û kareb, heta palawgehên petrolê êdî tiştek nehêla ser hev. Hemî wêran û kavin û bordûman kir. Xelk derbeder bû. Nûke jî piştî wê hêrişa Enqereyê dest pê kiriye dibistan, quta bêjin baxçeyên savayan, Nexweşxane, wêstgehên av û karebê her tiştî daye ber hev, her tiştî bordûman diketin. Bi reya te boçî Tirkiye bala xwe daye ser wêrankirina jêrxaneya aborî û sivîl ya Rojavayê Kurdistanê? Boçî tenê bingeh û baregehên dijberên xwe bordûman naket? Meselen mînak. Yanî divê em nas bikin ana Tirkiye helbet wexta kontaktê dike bi Amerîka re Amerîka ser erdeyê me me film me film dîtin me sûret dîtin îro ro Gi çilo leşkerê Amerîka di ber vî vayê vê xerabûna gi çê kiriye derbas dibin. Helbet nerînek Amerîka ji vî alî de heye. Yanî heger heger weke dibêjin Tirkiyê gi ev meqeratê gi lê dixin meqeratê ê vî partiyê PYD'ê ew PKK'ê em. Dikarin bêjin jî heger ew meqeratên wan bi di nav kesê sivîl de bin bi rastî ev cerîmetek pir mezin e. Lê ji alîkî din jî Tirkî dijmin e. Yanî Tirkî dixwaze vî miletê Kurd nege mavê xwe. Tirkî dixwaze heta jê bê vî miletî yanî bi çolêxe heta jê bê ti îstiqrar çi nebe di mentiqê de. Heger ana ev karê Tirkî kir Heger nerînekî qanûnî nemeşin li ser ev partiya ku li ser erdê ye, nerîna min wê bêtir xerab bibe. Lê ji alîkî din jî de heger bixwazin Kurdê me lê Sûrî bêtir karibin bi Ewropîya re bi Amerîkana re rêkê vekin, vî şerî bisekinînin, divê mirov tiştê li ser xwe jî û li ser wan jî bêje. Yanî karin weke karin yanî Kurd nav xwe di xwe xwe de heger Meclisa Wetenî bijî, heger PYD be, heger guft û gotê xwe vegerînin û karibin îdarakê sîvîl çêkin, karibin di vî şerê hanikê de bisekinînin û bêtir lê nerin. Ji ber ku mentiqa me yanî weke em dibînin ji vir em dibînin mentiqa me wê giş perçe bibe. Yanî heger çi Libnanê be divê em nas bikin em ne dûrî şerê Îsraîl û ê Libnanê ne, em ne dûrî tiştê li mentiqê çêdibe gişî heta guft û gotê gi çêdibin di nav Îranê de û di nav Îsraîl û nav Amerîka jî de û di nav Tirkî jî de. Divê em nas bikin em perçak ji vî alî lê kengî em ê bibin qewetek em karibin em jî bilîzin em ne inu bi me bilîzin û me perçe bikin bêtirî wilo. Baş e hêja Umran meseleya hîviya çêbûyî li Bakurê Kurdistanê bo destpêkirina proseyekê aştî û çareseriyê heta çendê eger hat û ev mijare pêk hat û aştiyek Proseyeke nû dest pê kir. Dê karîgeriya xwe li ser emn û aramiya Rojavayê Kurdistanê jî hebîtin. Bi taybetî Tirkiye dê wê çaxê rawestîtin ji bordûmanên xwe yên berdewamên ser Rojava yan jî Qesedê dê her tim weke dijminê xwe bibînît eger hat û pkk çekê xwe danî. Na, yanî bingehiya vê îtîfaqê bi rastî divê em bi lê vegirin. Cenabê Serok Mesûd Berzanî danîbû yanî wexta ku çû Tirkiyê, wexta ku dest pê kirin û yanî em giyabûn weke gavê dawî jî. Lê hinek hene perçak heye. Ve divê em bêjin perçak heye wilo îro ro diyarî dibe ku di nav PKK de yê ku naxwaze ev aştî çêbibe ji bo berjewendiyên xwe ya berjewendiyên bajarên din îqlîmî di mentiqê de ne. Heger ev perçe hinikê yanî bi ser keve bi rastî wê gelekî mentiqe xerab be. Lê divê Qesedê bi bavê ber çavê xwe. Ge berê ana tecrîba keyî li cem me li Kurdistana Iraqê, ge Tirkî dijminayê dikir ji wilo bêtir jî îro ro îro ro yanî gelek Kurdistana a Iraqê bi rêkê pir aştî dire, bi rêkê mezin dire ge ge bibe heta ge bibe dewlet jî. Lê Qesedê heger karibe bî berjewendiya xwe yanî ez zan Qesedê li gor ez ser dixwînim pragmatî yanî kari xwe biguhere. Çima ji berjewendiyê Kurda xwe naguhere ev bi pirsa hanikê ji hundirê PKK'ê dibe. Ya heger PKK bibe du perçe Ev mewdûekî din e lê heger PKK wilo bibînin jî li gor em dibînin nakokî di nav wan çêbûne ana li gor yanî serok serokê wan rabûne hev li gor tiştê çê dibin em dibînin ser Baş e presê. hêja Amran bila ev pirsa dimahiyê be nerîna hewe jî bigirim li ser vê pêvajoyê yan jî behsa pêvajoyê ya li Bakurê Kurdistanê di navbera dewlet û pkk û serokê MHP behsa muxatebbûn yan jî axiftina Abdullah Ocalan diket li perleman yanî Eva dihête gotin bi giştî li Tirkiya cihê baweriya hewa û îmkan tê de ye hîn bawer in. Pêvajoyeke nû dest pê bike, proseyeke nû. Bi rastî herî divê em em bişopînin, herî divê em rê bimeşin lê em binerin bê ka çi biryarê wê serokê ê PKK wê çi biryarê bide wê çi guftûgo çê bibin. Heger cenabê bi rastî em divê em nas bikin cenabê Serok Mesûd Barzanî heger ew Serok Nêçîrvan Berzanî heger karibin nerîna bide ki têkevin nav vî vî karê ki dibe û karibin nerînê wan bigên hev belkî aramîk pir mezin çêbibe ji Kurdistanê re û rojên xweş çêbibin jî. Qesedê wilo nanere, Qesedê îro bercewendiyên teng dinere bi rastî divê wilo bêjin. Yanî wexta ki tu karibe bercewendiyê xwe ê miletê xwe ana bi cî bîne ji bo çi ez ê xwe bercewendiyê miletê Yanî pkk bigirim li hundirê Tirkiyê. Nakokiyê ê Tirkî û ê pkk ev bêtirî 40 salî ne û xelas nebûne heta îro ro. Û ew nakokiyê wana hatine cem me li Kurdistana Iraqê û Kurdistana Sûrî jî. Gerek nerîna min gerek aştîk çêbibe, gerek hikûmeta bi rastî jî ha yanî barekî pir mezin ê ser cenabê Serok Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî dikaribin vê nakokiyê di nav wan de bigînin hev jî. Bi wê hêviyê hêja Umran Mensûr parêzer û çavdêrê siyasî ji Parîsê tu bi xêr hatî.